Mehmet Göktaş, Doğru Haber. Yên ku destê wî berda li her alî belav bûn. Xisûsen civak û welatên ku bi wext û demê re xwe ji ummeta Îslamê dûr xistine, digel Mesliman jî her tim ji hev belav bûne û ketine nav zîlletê. Ji ber ku li dinyayê ji her qewmî însan dibin Misliman, em dikarin bi rehetî li cografyaya xwe di nav meşhûr û navdarên Ereb, Tirk û Kurdan de vê belavbûnê bibînin, ji dûrketina Îslamê bibînin. Ev zîllet û belavbûn di eynika Xezzê de bi awayekî zelaltir tê dîtin. Lewra yên ku destê xwe ji destê pêxember berdabûne, di ti dewr û sedemên tarîx û dîrokê de bi ser neketine. Hûn bixwazin em ji nivîsa xwe ya dawîn bidomînin ku ev nivîsa ji xeynî Tirkan ti kes ne dijminê Tirkan e. Me gotibû Komar û Cumhuriyetên Tirkî Qibris firotin. Her çiqas wisa xuya dike ku van civakan bi hilweşîna Sovyetê al û cumhuriyetên xwe ji nû ve bi dest xistine jî lê dîsa jî ji umetê dûr in. Baş e em ji zillet, belavbûn û riswabûna kesên li Qibrisê dijîn re çi dibêjin? Nêrîn û zîhniyeta wan a li ser Tirkiyê wekî îşxalker e. Dijminatiya wan a li dijî heyat û jiyana îslamî ye. Nêrîna wan jî ev e ku xwe wek mensûbê rêvebiriya Qibrisê ya Rûm dibînin. Gelo em ji vê yekê bibêjin çi? Em ji bîr nekin ku qism û beşeke mezin a xelqên li Tirkiyeyê dijîn ji wan ne cuda difikirin. Ev kesan jî weka Tirkên Qibrisê difikirin. Di serî de rejima Siûd û welatên Ereb ên Kendavê û zîlleta ku li hember Siyonîstan nîşan didin, ji ber ku destên xwe ji destê pêxember berdane, di vê rewşê de ne. Digel hemû zengînbûn û dewlemendiya wan, ew wekî hikûmetên herî zelîl ên li ser rûyê erdê têne bîranîn û binavkirin. Em werin ser ji bo hinek Kurdên ku destê Resûlê Xwedê berdane, Pûtîn ji ber fedî û şermê, ji ber ku ne li gor edet û kevneşopiya wan e, LGBT yanî ji rê derketina cinsî, sapiqtî, li Rûsyayê qedexe û yasax kir. Heta Trump û Macarîstanê ji rê derketina cinsî li welatên xwe qedexe kirin. Lê ev hinek Kurd vê sapiqtiyê bi Kurdan didin qebûlkirin û didin ferzkirin. Pîrekên Kurdan ên sernixumandî jî weka ji wan e nîşan didin. Gelo ev ne ji dûrketina pêxember e, ne belavbûn e, ma ne zîllet e? Ev yek çawa ku ji bo civakan wisa ye, ji bo şexs û ferdan jî wisa ye. Ferd û şexis jî bi heman rengî ji pêxember dûr dikevin û paşê belav dibin. Ka li derdorên xwe binêrin. Gelek nivîskarên wek di xeta tewhîdê bûn aniha mesafeyek gelek dûr kirine navbera xwe û pêxember. Kengî li dijî pêxember bûn kustex. Ciyên wan ên herî dawî yên diçin wê têkevin çar û korta Kemalîzmê. Înşallah em vê dawiya heftê roja yekşemiyê li Diyarbekirê ji bo pêxember em ê bicivin û bi izzet û rûmet em ê bibêjin em ji ummeta wî ne. Em her kesî dawetî bernameya Mewlûda Nebî dikin. Bi van hîs û hîsiyatan em îna her kesî pîroz û tebrîk dikin.